اف دفر گندê maşûqa yê ser bi bajarê Tirabîspiyê ve. Ev gundê herî mezin û kevnar e li navçeya Aliyan e ku bi navê dayîka gundan tê naskirin. Hebûna girê gund yê mezin nîşana kevnariya wê ye. Navê gundê me maşûqa hatiye navkirin maşûq ji eşq û avîna navbera Elî û Helîma de li ser girê maşûqê civîn li wê pêkanê navê gundê me bû maşûq. Maşûq jî gelekî kevnar e nîşana kevinbûna wê jî girê maşûqê ye. Gundê maşûq bi bendava xwe ya li ser çemê babisiyê navdar e û mîna hemû gundan xwedîkirina pez û sewalan û çandiniya hemû coreyên dexlûdanan jêdera jiyanê ya sereke ye. Di heman demê de kaniyên ku ji bin girê gund dertên ji ve xwarin û avdaniyê re têbkar anîn. المعشوقي شي بوما عمري حتى هاي حبتي صالي وبعدين بيجي تقريبا هاي صلت الشكي ومعيشتها ما زرعتها سر الداخلية سر قدمة سر جهة وسر نسكايا وسر حيوان وسر بصا وسر بخشايا وبخشو آوا مجي كرا آوا ما دكاني لد معشوقي ياك يا بيدك وياك يا زلمايا ووادي جي رئيسي جي بابشيتي نزیکی 200 مالبات li gundê maşûq hene û malbata Kenco yekemîn malbat bû ya ku dest bi avakirina vî gundî kir. Ridwan Kenco stranbêjeke ji gundê maşûq e û heta niha lê dijî ji sala 1983 ve dest bi huneriyê kiriye. اش گندê maşûqê ji dayîk bûma û heta niha jî elê dijîm di heştê û sêya de em destkarî hunerî kir min nêzîkî neh berhemê me hana tomarkirî û sê berhem jî heye heta niha nehatine tomarkirin nêzî 103 awazî me çêkiriye û gelek hunermendê navdar jî awazê min gotina yek ji wan a Xêr û Ebas ew strana me gelek çandimêrgê de û gelek stranê dî jî hebûn. Li gundê maşûq gelek xizmetguzarî hene weke elketrîka hikûmetê ku ji 24 demijmêran 10 demijmêran heye û dibistaneke xwendina amadeyî heye ku ser bi rêveberiya Xweser ve ye. Li gel dibistaneke xwendina sanewî ku heya niha ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye heye. Her wiha 12 bîrên petrolê li gundê maşûq hene lê ji destpêka şerê Sûriyê karên wan rawestiyan e.